Jacqueline dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê revandina him li Efrînê him jî li ser ya Helebê gotêye kirin ji hêla kê ve ye hêzên Emin el Am çi dibêjin ji bo vê yekê xelkên koçber yên Efrînê helwesta wa çi ye yên ku li taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê dimînin kerem bik weşan li bateyê. Belê Araz dema te jî xweş be. Bi rastî ger mirov behsê bike ger bi bîr bixin jî ku ev ne carê yekem e ev binpêkirin bi taybetî li dijî welatiyan bi taybetî jî yên Efrînê têne kirin. Mirov dikare bêje ku ev binpêkirin, ev kiryar, revandin, kuştin, talankirin heya niha heya vê rojê berdewam dike. Herî dawî jî ku te jî behsê kirê ku bi rastî yanê mirov welatiyên ku li ser riyan têne revandin, êşkence li wan têne kirin. Heya niha jî ev kiryar, ev tişt berdewam dike. Herî dawî jî ku li ser riya Dêrhafir û Helebê ev revandin têne kirin. Herî dawî jî mirov dikare bije ku beriya du rojan 10 kes, 10 welatî jî dîsa jî hate revandin. Ev yek jî nîşan da ku hîna jî li ser riyan hîna jî di hundir Sûriyê de bi taybetî jî mirov dikare bêje ku li ser riyên sereke ev welatî têne revandin bê sedem yanî ev welatiyên ku têne revandin sedemê revandina wan ne diyar e. Bê ku sedem hebe ev welatî têne revandin. Herî dawî jî ku me behsê kirê ku him jî li Efrînê him jî ger em behsê bikin bajarokên Til Hasir û Til Eranê jî heya niha jî mirov dikare bêje ku welatiyên ku li ser riya Til Eran û Til Hasilê dîsa jî têne revandin lê heya niha mirov dikare bêje ku hikûmeta Sûriyê ya veguhêz bêdeng maye û yê herî dawî jî li Efrînê ew kalamêrê bi navê Brahîm Şêro ew jî heya niha çarenûsa wî jî ne diyar e. Ew jî xwest ku derbasî Efrînê bibe here ser milk û malê xwe. Ew jî ji aliyê çeteyên girêdayî dewleta Tirk a dagirker hate revandin bê ku sedemê wî jî diyar be. Heya niha jî çarenûsa we ne wî ne diyar e û ku hikûmeta veguhêz jî her tim diyar dike dibêje ku bajarê Efrînê di bin kontrola hikûmeta Sûriyê ya veguhêz de ye ku Emnil Am di hundir Efrînê de ye. Lê ev yek diyar dike ku kiryar, dizî, revandin, kuştin, talankirin berdewam e. Heya niha diyar dike ku çeteyên girêdayî dewleta Tirk hîne di hundir Efrînê de van kiryaran, van sûcên li dijî mirovan berdewam dike. Tu Tu bend li pêşiya van kiryaran nehatiye dayîn. Yê herî dawî jî ku me behsê kirê, her kes dizane ku di yekê Nîsanê de peymanek di navbera Meclîsa her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Hikûmeta Sûriya Veguhêz hate îmzekirin. Ev peyman li ser 14 bendan hate îmzekirin. Lê bendê sereke yê herî sereke di navbera di hundir Varça benda de benda heştemîn ew jî çûyîn û hatina welatiyan di navbera herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê û him jî bajarê Helebê bi taybet jî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku kesên ku biçin wî milî û werin vî milî ku kes te'dê li wan neke yanî ew yanî herin werin tu te'de li wan nebe lê em vê yekê nabînin ku kesên dixwazin ji Şêx Mexsûd yanî ji bajarê Helebê derbasî milî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê em dibînin ku têne revandin, îşkence li wan têne kirin, dizî jî li wan yanê têne kirin. Em dibînin ku ne tenê çeteyên dewleta Tirk li ser variyan hacizên xwe danîne, him jî li kêlek wê mirov dikare bêje ku em li Neam jî bi wan re ye. Yanê ev her du li ser van riyan welatiyan direvînin bê ku sedemê wan hebe, sedemê revandina van welatiyan û heya niha jî ev welatiyên ku hatine revandin hîne jî çarenûsa wan ne diyar e. Him jî ez bîr bixim ku ajokar jî hate revandin taybet li ser riya Dêrhafirê. Him jî welatiyên ku yanî em dikarin bêjin sivîl in tenê dixwazin werin vî milî ew jî li ser riya bajarokên Til Hasir û Til Erên ew jî tên revandin. Mirov dikare bêje ku bi giştî him li bajarê Efrîna dagirkirî, Him li bajarokên Til Hasir, Til Eranê, him jî li ser ya Dêrhafirê heya niha, heya vê kêliyê revandin, dizî, talankirin hîne jî berdewam e. Lê li berhemberî vê yekê hikûmeta Sûriyê ya veguhêz bêdeng maye. Heya niha tu bersîv, heya niha tu agahî derheqê van kesên ku hatine revandin nedaye. Lê ji ber ku zêdetir. Ji bo ku agahiyên zêdetir derbarê vê mijarê de bi taybet û girêdayî benda ku hatiye îmzekirin di navbera meclîsê her du taxan û hikûmeta veguhêz derbarê vê mijarê de mêvanê min Nûrî Şêxo hevserokê meclîsa her du taxan me re em ê zêdetir derbarê bi taybet bendê heyştemîn Em ê jê bipirsin. Him jî di derbarê agahiyên ku di destê wan de derbarê ev welatiyên ku hatinê revandin, heger tu agahî di derheqê wan de heye lê tune ye em ê ji wî bipirsin zêdetir. Dem baş te re heval Nûrî kerem bike vê derê. Sax bê. Em dixwazin vê yekê jî zêdetir nas bikin. Te dît ku bendê heyştemîn yê ku ji 14 bendan pêk tê, ew jî bengeke sereke Bendekî bingehîn e ku çûyîn û hatina welatiyan di navbera herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê him jî bajarê Helebê yanê serbixwe be yanê tu te'de li welatiyan nebe. Lê em dibînin ev bend hatiye binpêkirin ji aliyê bi taybet hikûmeta Sûriyê ava guhêz. Hûn wek Meclîsa Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê hûn ji bo vê yekê çi dibên? Gelo agahî li ber destê we hene ev kesên ku hatinê revandin çarenûsa wan ne diyar e? Carek din silav û rêz. Helbet ev îtîfaq li ev vatinê çêbûye. Hemû gelê Sûriyeyê bawerîk baş daye yanê yek û hêvîk jî nav gelê Sûriyeyê de giştî û bi taybetî jî nav Kurdan de çêkir. Niha ji bo 14 bend lê em kanin li nav re ka kijan benda bin pê dibe. Tabî bendê 80 de ê herî girîng di hundir va benda de ne. Tabî bend hemî girîngiyê wê heye. Niha bendê heştan eynenê em bên gewraninek li ser gelê Kurd çê nebî. Di liv û tevger û çûn û hatinê de tu pê nahesê ke hinekî azadiyak çêbûye yan jî em ê rehetîk dayî civakê. Helbet ev demeke dibe yanê ev li ser rê Dêr Hafir, Heleb, Cizîrê em bên di wir de hinekî fewdekî heye, valatiyekî heye. Em bên di hundir vê fewdê û vê valatiyê de em bên kes in, em bên bi cîhetin derve va girêdayî dixwazin ew nêzîkbûnê di navberî hikûmetê Şamê û demkî û meclîsê taxê Şêx Mesûd û Eşrefê ve çêbûye û mehr bûye pir tehemûlê wan nîne, aciz bûne, em ên carekî dixwazin di vê de fewda û mudexele destwerdanê çêbikin. Ev destwerdan rastiya ke em nikarin veşêrin hema derdorê însanî me bêtir hatine girtin. Heta em bên em bên mudexele tiştê wan ê şexsî jî tê kirin. Em bên lêdan jî çêbûye, xeber û şor û sixêf gotin çêbûye, îhane û şikandin Çewsandin çêbûye, biçûkkirinê wan çêbûye. Em bên dikevin nav telîfonê wan û çi jin bê çi xort bê telîfonê wan em bên di bin kontrolê re derbas dikin. Ev heq ji ku girtine? Ka ev çitir heq hatiye girtin? Ramî ge îtîfaq pir vekirî û açiq bûye bendê heyştan. Ber wê jî ev rastiya ke yanê ev girtin û em bên tehcîzkirinê civakê ê gel bi taybetî yê Kurdan ez kanim vê bêjim li ser rê Tilhasil em bên di Tilhasilê û Til Eranê de em bên nefs tewqî em bên ser rê Dêr Hafir û Cizîrê û Helebê de heyanê Efrînê de jî niha Mistefa Şêr û niha da ser ziman. Miroveke nexweş e, nesax e, çend roj ji emeliyat çêkiriye, çûne hew girtine, hew makînî wî ve dest dane ser, gotiye ev bi em ê berê bi rêvebiriyê xweser Efrînê re kar dikir û nizam teqîn û meqîn û nizam çi û çi kiriye. Ev esas de ziyan îdîakî derew e, ê fitneke, îdîakî ziyan ên rast ne di xizmetê gelê Sûriyê de ye, feqîreke, bedengazeke, Yani em ên zanîn mal û milkê xwe û zarokê xwe ye. Niha hev çi çi gerek e yanî niha ez dixwazim tiştê bêjim yanî gerek e. Niha ev hikûmet em bixwazin nexwazin bûye dewlet yanî dewlet em ên ê demkî hatiye çêkirin. Serok Cumhuriyê wê jî birêz Ehmed Şer jî zanê em vê niha li ser desthilatdariyê vê vê welatî birêve dibe ye. Gelo eceb Xwestekek ji vê ji bo karibin şera em bên rastî dîwara bînin xebat tê kirin yan jî em bên soz û peyman ê tê dayîn vala vala derxîn binê wê vala bikin wê wê sozna jî ev helbet heye yanî em dixwazin yani vê tesbît bikim zanê ji ber ke welatê me yê derdorê welatine derdorê. Yanê em bên ev pir nêzîk bîn kêfê wan nehatiye. Dixwazin çi bikin? Eynen ê zanê encamekî li ser hesabê gelê Sûriyê û gelê Kurd bi şekil am wek hikûmet û wek rêvebirî dixwazin wê pêşî wê astengiya çêbikin ne rê serî. Ber wê jî vê destdirêjiyê dikin. Li vir em dixwazin hikûmetê Şamê bikin sûretê de. Ji ber ke rêvebirtî vê welatî bi wan de ketiye, wan berpirsyarê wê girtiye, wan mesûliyetê wê girtiye, gelo em ê destwerdanekî kijan demê de çêbikin, vê fewdê kijan demê de pêşê bigirin û em ê vê fewdê zanê çawa karin min zanê em bin ji ew ê derxînin heta em karin min zanê ser yekîtîkî baş li ser rêvebirîkî baş em ê ser hev qebîlkirinkî baş karin min vê welatê bi rê ve bibin. Ev heye. Min got 23 kesî me niha li ser wê rêyê ew ê wan ne diyar e. Jiyana wan ne diyar e. Em nizanin kida birine. Em ê zanê ji bo çi girtine. Îdîa hene. PKK û nizanim çi ye. Ev şermik e yaw. PKK li vir ji ku hatiye, PKK zanê derketiye berê û em zanin projakî PKK'ê niha heye. Yanî bi Tirkan re ketî nav liv û tevger û xebatkî jî. Yanî em li vir derê îdîa derewker em qebîl nekin, em heqê destwerdanê çêbikin, heqê em kanibin vê bendê bi rehetî bi rehetî pêk bînin. Çi ferq mabînê sîstemê behs û vê vê demê de çêbûye. Behsiyan jî we dikir, Beşar jî we dikir. Em derdiketin dervî Şêx Mexsûd zanê nufîz dibirin, telefon dibirin, ceza dikirin, zanê girtin, îhane dikirin. Ma çi ferq çêbû? Ev ferq me me pê nehesê wek Kurd, wek Kurd me pê neheseye. Ew zulm dewam dike heya nîna. Ger hikûmetê Şamê jî ji bo vê mewqifekî wî diyarker gerek e. Li pêşî vê pir radîkal bisekine ji bo em kanibin zanê vê bendê heştan bikin milkê gelê Sûriyeyê, ji bo azadiyê gelê Sûriyeyê, ji bo aramiya gelê Sûriyeyê hikûmet li ser wê niha ne siba. Niha û ne siba vê destwerdanê bike û li hember Kurdan jî vê qirkeriyê pêşiyê bigire. Ji ber ku Kurd xwedê vî welatî ne, Kurd va welatê ava kirine, Kurd bi hezaran xwîn ji bo vê welatî dane. Em aniha ban dikin. Hemû kes dê Sûriyê de jiyan dike. Projeyê Kurdan projeyekî Sûrî tam. Zelal e. Bila kes di me de şek û şibete jî dînenê, ne ji heqê kesî ye. Em rêyê xwe nas dikin û em rêyê Sûriyekî demokratîk nas dikin û em karin Sûriyekî tevayî civakê Sûriyeyê di vê de bangîn wek bangîn dikin. An ji bo hikûmetê Şamê ji bo Sûriyê bibe welatekî xwedî rûmet derhal den Van hemî pêkhateyên di Sûriyê de jiyan dikin ana masakî çêkê. Li ser çareseriyê pirsgirêkê Sûriyê dandin û standinik çêbibe yek ê dudiyê jî di hêlî ewlehiyê de zanê bi lez û bez destwerdanê vê tevliheviyê gitê çêkirin em bên zanê heqe bikê. Ber wê jî em bendê heştan esas dikirin û dibê ke bendê heştan jî Yek û yek û naverokê wê pêk were. Kanim bêjim ankî silav û rêz. Ger tiştek tune bê ez dawî dikim. Gelekî spas. Belê gelek gelek spas ji bo van agahiyan. Sağ ol ser çavê. Belê gelek spas. Belê Aras ev bû ji bo mirov dikare bêje mijarên ev welatiyên ku bi taybet li Efrîn çi li bajarokên Tilhasil û Tilaranê dibe çi li ser ya Dêrhafir û Helebê dibe ev e wê gelek hewldan hebin ku bi taybet jî bendê heştemîn yê peymana ku di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin li ser vê bendê bi taybet wê çareseriyek were dayîn him di navbera Meclîsa her du taxan him jî hikûmeta Sûriyê ya veguhêz û ev welatiyên ku bê sedem hatinê revandin û heya niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Wê gelek hewldan, gelek tensîq wê hebin ji bo ku ev welatî jî di demeke nêz de werin berdan. Hem jî êdî çûyîn û hatin liv û tevgera welatiyan di navbera herêm Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî Helebê êdî çareseriyek jî were dayîn. Êdî tu kes nayê revandin. Hem jî mirov dikare bêje li bajarokên Til Hasil û Til Eranê jî Êdî pêwîst e ku hikûmeta Sûriyê ya veguhêz gavekê bavêje. Êdî ev kiryar, êdî ev binpêkirinên ku derheqê welatiyên di hundir Sûriyê de jiyan dikin, taybet jî welatiyên Kurd, êdî di demên pêş de wê gelek biryar derkevin, wê gelek nîqaş û tensîq çêbibin ji bo ku bendên. ku li ser hatine îmzekirin ev bend hemî werin têkevin meriyetê ev bend nayên binpêkirin. Êdî wê demê nêz de pêwîst e ku ji aliyê hikûmeta Sûriya ve guhêz çareseriyek were dayîn bi taybet jî ji milî ev çeteyên girêdayî dewleta Tirk êdî çareseriyek li berhemberî wan jî were dayîn. Êdî ku welatiyên ku bi taybet li hundir Sûriyê de jiyan dikin êdî bi aramî êdî bi rehet jiyan bikin bê ku her kesek were revandin her kesek îşkence û te'de lê wan kirin. Ez dikarim bi vî awayî bi rastî ku ev kesên ku hatinê revandin û ji bo ku demê pêş de biryarên ku werin derxistin mirov dikare bêje ku bi giştî di derheqê van welatiyan bi vî awayî bû. Belê nûçegana me Jacqueline Mirîmo gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku hûn tevlî bernameya îroj bûn û ev agahî bi me re him bi temaşevanê me re parve kirin gelekî spas ti bawekî zindî ji bajarê Helebê li gel me hazir bû.